zekî û danayî tovê zeman. Kes ne li Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevîn, dînîman û parîman her niştiman. Dînîman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortinûn tev hazir û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja, em ê îro bi we re bin digel xelekeke nû ji rûpelên jiyanê. Em bi navê Yekîtiya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd mê bi we re bin digel mêvaneke hêja û qedir giran nivîskar û torevena Kurd Keça Kurd. Bi rastî keça Kurd jineke zengîn e bi kar û xebata xwe di warê nivîsandinê de û di warê wergirandinê de. Di sala 1971 de çûye li li Silêmaniyê li wêjeya Kurdî xwendiye wek jina yekemîn ku di wê demê de karîbû derkeve ji dervê welat û xwendina xwe timam bike, berdewam bike. Belê mamosta hêja em xêratina te dikin, tu bi xêrê hatî. Hûn sax bin, spas gelekî. Em gelekî kêfxweş in ku îro tê me re bi, temaşevana re bi, digel ku em karibin bêhtir zanyariyê bavên li ser jiyana te yê borî û em bêhtir karibin em nas bikin ew kar û xebata te û ew jiyana te yê a dirêj di warê pênûs û di warê nivîsandinê de em nas bikin. Belê mamosta hêja, Tu wek jina yekemîn ku derket ji dervî welat, te çû wêjeya kurdî te xwend. Belê dikare hinekî ji me biaxive li ser wê demê û li ser rola xwendina xwe di sala 1971 ku te derket li bajarê Silêmanê te xwendiye. Wê demê bi rastî ji 50 û niha ve 57 ve sala 1957 ve dema ku partiya pêşî çêbû Partî Demokratî Kurdistan û hino hino tevger germ bû û xebat gelekî xweş bû. Ez jî di wê demê de ez hînî xwendina elîfbêya Kurdî bûm. Dema ku min helbestên Cegerxwîn xwendin, di dîwanê Cegerxwîn wê wextê çapkirî bûn û gihane me û min xwendin helbestê Cegerxwîn bi rastî nemaze dîwana yekem dîwana yekan nivîsandiye li ser ev dîwana ha hemû cik li ser sîtem û zilm û nexweşiya bi serê Kurda hatî û gelek tişt yanî hemû welatparêzî bû hemû xebat bû hemû dihişt milet hişyar dikir û zimanê Cegerxwîn jî zimanekî yanî civakê hemû jê fêm dikir. Civakê hemû li helbestê wîn tê digihan. Min jî ev helbest belkî 10 salan xwendibûn şev û roj. Yanî. Di civata bavê xwe de ez rûniştim û min dixwend. Û min di civata xebatgêran de min dixwend. Yanî min gelekî zimanê kurdî xwend. Wê wextê romana Şivanê Kurd ya Erebê Şemo hebû û Memê Ala hebû û hin çîrokê Cegerxwîn hebûn. Yanî wê demê ev tenê li ber destê min bûn, min hemû xwendibûn lê helbest min her roj dixwend. Yanî û bavê min jî dixwend. Min û bavê xwe bi hev re dixwend. Bavê me êvarê şevê berî razê digot keça min ka ka helbestekê ji bavê xwe bixwêne lê. Û min dixwend paşê bavê min diraşta dîwanê dikire bin serê xwe. Miletê me tihniyê azadiyê bûn, tihniyê azadiyê bûn. Û zimanê kurdî ket xwîna min de, bû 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 parçek ji min. Yanî min gelekî hez zimanê kurdî kir. Bêguman min hez miletê xwe kir û kêfa min ji xebata wî re hat û ez jî ketime di riya xebatê de li gel ku ez biçûk jî bûm gelek xizmet min dikir û yanî bi vî rengî dema wê cek ku min bekelorya bi dest xist min got ez tiştkî naxwênim ez ê herim bêguman wê demê rê jî hatibû vekirin Mela Mistefayê Berzanî ser şoreşa xwe de ser ketibû û milet yanî me hingivê wê dixwar me hingivê azadiyê dixwar û milet hemû yanî hêviya wa bi Mela Mistefa re bû nemir Mela Mistefayê Berzanî ku dewleta Kurdî çêkê. Wê ca ez di wê xweşiyê de bûm, di wê xweşiyê de sala berî wê jî ez çûbûme mu'temerê wetenî. Mu'temer wexta partiyên Sûrî re çêbû, Mela Mistefa ew xwestin wir, ez jî yek ji wa bûm ez çûbûm. Wê ca sala pey re ku min bekelorya bi dest xist, min got ez tiştekî naxwînim, min gote bavê xwe ez ê herima Silêmaniyê. Ew ê wextê Silêmanî hê ez çûbûm da ez herim Bexdayê, beşê Kurdî li Bexda hebû. Lê piştî demekê gotin va beşê Kurdî li Silêmaniyê jî vebû, ez çûme Silêmaniyê û min xwend. Bi vî rengî bû. Belê, belê, her bijî, her bijî. Bi rastî jiyaneke zengîn e got dibêje ji biçûkaniya xwe û zarokiya xwe te guhdan kir bi zimanê xwe Kurdî, zimanê dayikê û te wêjeya Kurdî li bajarê Silêmaniyê xwend. Trola te di te te Mela Mistefa Berzanî nemir te anî ziman, trola te di şoreşa wî de hebû mamoste? Ez piştî ku şer Yani agirê şer pêket di 74a de û milet hemû çû çûne şoreşê. Yani pena birine şoreşê xelkê û me jî dora cama hate girtin û bi debabê hikûmeta Iraqê û şer dest pê kir. Yani wexta şer dest pê kir ez mecbûr bûm herim wê dirê ez herim pena bibim Kurdistanê. Tişta min kirê min tiştik nekiriye. Wela çend cara ez çûme ser Dengê Kurdistan. Radyoya Dengê Kurdistan hebû ez çend cara Hafiz Maî hebû berpirsê beşê Kurmancî bû. Ewî bakire min ez çend cara çûm li ser wê min xwend. Kî salê sa muhim ji bo Ehmed Namî careke Qamişlo ew çêkirin. Ji bo xatirê Ehmed Namî paş 20 salê ku çûbû rehmetê şevek çêkirin. Wê cem jî girêdana me gelkî Mala Ehmed Namî re hebû, min rabû gotarek ser nivîsî. Wê piştî vê gotarê Xelefê Zêbarî hingî berpirsê beşê Dengê Kurdistan Dengê Amerîka bû, beşê Kurdî li Amerîka. Telefon ji min re vekir, wê ce gote min got tu dixwazê tenha dengê xwe bibihîzê. Got arşîfa Dengê Kurdistan hemû min biriya Amerîka li cem min e. û radyo pê xist û dengê min derxist ku wê çaxê min ser radyo gotibû. Ji pê de wê ca nema yani em çûbû pêşî em çûne Qeladizê got em ê li wê de cam'a vekin Qeladizê jî qesf bû gelek ji hevalê min tê de hatin kuştin. Ez neçar bûm ez herim nav Kurdan û paşê çûm Îranê û dawiyê şer yanî şer nema mesele zehmet bû bû wê ca. Yani Amerîka û û Îranê û Saddam bi hev re ew kirin û muamele kirin ser miletê Kurd. Ez vegerhama malê. Meha yazdeha taliya meha yazdeha 80 û 74 ez vegerama malê. Xwe temam nekir. Min sê sala xwend. Belê nizam bavê malî deng ji cem min ya li ji stûdyoyê. Çawa? Deng xweş in zanim. Keremka. Alo. Alo. Nema wallah. Deng çêbû? Alo. Awa dengê te hat. Dengê min çêbû ê de baş e. Belê mamosta hêja di wê demê de tu jina yekemîn got te çû wêjeya Kurdî li ji dervî welat xwendiyê. Çi helwestên kesê derdora te, xwediyê te di wê demê nexasim tu keçik bû û û û em berê zanin rola jinê di wan dema de û em civakek em rojhilata navîn in, em civakek şerqî ne. Çi helwesta kesê derdora te li ser te hebû dema ku te çû xwend? Te zane dema ez çûm miletê min min meyza weke insanek pîroz. Tu bawer dike ez weke miroveke pîroz. Cihê xweşiyê ye, cihê xweşiyê ye belê. Dema ez vegereham tu zanê Ehmed Namî nexweş bû di nav ciha de bû. Bavê min gote min got raba em her necem Namî. Em çûn tu bawer dike ew ji nav ciha bezî hate devê derî û ez hembêz kirim. Di cara gotiye min tu muqeddesî. Tu çûyî te zimanê Kurdî xwend û paşê tu çûyî te pena bire şoreşê çûyî ser Radyo Dengê Kurdistan. Yani milet, zanê miletê me wê wextê zêde germ bû bû tevgera Kurdî. Milet Hişyarî bêtir hebû ji ana li gor tu dibêjî. Belê wê wextê ev hêviya xelkê gelekî bi şoreşa Mela Mustafa ew çend sal bûn her û her li ber radyoya bin û guhdar bûn ka pêşmerge wê çi bike ka çi bûya yani milet germ bûbû germ bûbû wece wexta Mela Mustafa bi ser ket û şoreş ser hikûmetê kir û hikûmet mecbûr bû neçar bû herê nav Kurdan û Mala Mustafa re rûnin û yanî pirsgirêkê vekin hel bikin meselê. Wêca eva henê miletê me û tiştî dî ji karim ji te bêjim tu zanê jin dema ku jin xwe isbat bikî di nav civaka xwe de tiştekî şaş nekî û û rêkê bigirê ku miletê wê hijê bikê. Yanî berî sedê sala, berî sedê sala û 200 sala jî jina Kurd bûye serok eşîr. Ma çilo bûye serok eşîr? Ew ê bi îrada xwe, bi zanîna xwe, bi degelbûna xwe bûye seroka eşîrê. Yanî ez çima piçkî degel bûm û min ji helbest dixwendin, tu bawer dike Melayê Qamişlo xebatgêrê Qamişloyê ku berê di di hemû endamê Xoybûnê bûn, ez diçûme cem hemû û hemû jî bi min re dirûniştin wek insaneke mezin, weke xebatgêrek li min dinêrîn û û civat bi min re digirtin. Wê ci wexta min got ez ê herim Kurdistanê, ez ê zimanê Kurdî bixwînim. Tu zanî berî ez herim bi du roja. Li malekê rûnişt çend malbat li malekê li mala Musayê Çolî digotinê de li wir habûne hev û bakirine min û bavê min got bila Emîna were ji me re hinek helbestê Cegerxwîn helbestê we Cegerxwîn bi dengê xwe bisecilîne da dengê wê li cem me bimîne berî ew herê. Û em çûn û min dengê xwe seciland. Yanî xelkê bi rastî hizmet kirin. Yanî min tiştek jî nedikar piçek xebat bi rastî partiyê re bi Hemîd re hemû çika min xizmet dikir wexta xizmeteke partiyê hebana carke çûme Dêrikê çûme hin devera û Newroz hemû teqrîben min dikir ne min tenê dikir Fatma Şernexî min re bû Sultana Neyo bû û Bedîa Mela Tahir bû yanî me çend kat da hevdû û me şano çêdikirin di Newrozê de lê wêca min helbestê Cegerxwîn hemû ji ber kiribûn min di şeva Newrozê de wêca min ji ber digotin û miletê me jî jin jî gelekî kêfa wa dihat wexta ew helbestên welatparêzî wetanî me digotin kêfa wa dihat û wexta ez çûm tu kesî na bilekes yanî berû jî xelkê kêfa wa ji min re hat yanî yekê weke namê ji min got pîrozî yanî wilo bû. Belê. Ez ê sema derxînim belkî Belê. Deng baş e, deng ana wilo tê. Ha, deng bilind e. Çêtir e dengê min. Belê mamosta hêja ez bêjim belkî milet jî bi demê re di dema şoreşa Berzanî de bêhtir hestên xelkê germ dibûn û bêhtir bi dû şoreşê de bûn û dibûn dû nûçeyan de bûn bê şoreş çawa bê rola jinê jî hebû me dît wê demê de belkî dema dilgir bû jî darvekirina Leyla Qasim jî ket wan dema di girtina wê rola jinê di şoreşa Berzanî bi xwe de hebû. Lê em çiqendî em bînin bi hinekî di bi vir de piştî ku gê şoreş vemirî piştî vir diket civaka me a Rojhilata Navîn belkî ne vê nerînê li jinê dinerî. Dema ku tu dibêjî dema avakirin damezrandina partiyên Kurdî bû bêhtir germbûn hebû, bêhtir hewldan hebû ku jin jî xwe bi rêxistin bike di nav wan de lê bi rengekî belkî bi dizî navê ku tu dibêjî cê pîrozbahiyê ne bi rastî cê kêfxweşiyê ne dema em rola jinê xwe dibînin bi vê rola giring rabûnê di demekê de dema ku em dibêjin ka gelo çi nerîna civakê bû em bînin civakek pêşketî bû civakek vekirî bû lê em bînin di dema 80 wan dera de em ê bibîn civaka me ne wilo vekirî bû li gor dema şoreşa Berzanî. Em ê bibînin derketina jinê ne gelekî. Jin diket koma de ya diket komê folklorî de got nerîn din ser hatin gotin. Xelkê bêtir belkî zarê xwe neçandin xwendinê. Lê di dem xuyayî miletê me jî bi demê bêhtir girêdayî ew hestên wan di dema şoreşê de bêhtir hebû ku derfetê bidin pêşiya jinê û jinekî wek te bi rastî xwe bi cî kirin tê û ew dibêje dilovane Xwedê li wa bin Fatma Şernexî ev kesên ku wextê ku man navê wan man wê bimînin dîrokê de. Em hêvî ku lêveger hebe û nivîsandin jî hebe li ser jinên wek we ku di wê demê de çiqendî rola wan hebû. Cekê xweşiyeyî bi rastî îro ez te jî rûniştî me û tu wê wê wan rojê hanê ku tu ji min bibêje bi civaka me di çi warî de bû, pêşketî bû, ne wek em ji me bê xuyanî yan wek em guman bikin bê çawa bû. Belê mamosta hêja berhemên tenê nivîsandî di warê ziman de wek em zanin ku tu pirtûkxaneyeke zengîn e dikarî ji me re bide xuyanî bê çend pirtûkê te hene? Pirtûk hemî bi hev re yanî bûne bûne 14 pirtûk. Lê hin ciwa biçûk in, hin vekolîn in yan xwendinek di pirtûkekê de ya ew biçekî biçûk in, di çîrokê folklorî hene ew jî yeke biçûk e. Lê hene jî 350 rûpel. Şeş pirtûk bi timamî ev li ser ziman in. Şeş pirtûk bi ser ziman in. Lê di hin pirtûkê dî de jî beşek li ser ziman dîsa ez dema ez xwendinê xwendina min di pirtûka Jandoz de ye di ya xortekî dî vê taliyê helbestek nivîsî bû min xwendinek li ser çêkir û min nivîsand. Di wê de jî beşekî baş li ser ziman heye. Ewî xortî pirs navê wî na Ferhad Şêrîn e. Ev pirtûka teqrîben ema bêje ya talî bû ku me derxist. Yanî ew biçûk in. Yanî 14 pirtûk 14 pirtûk hene, şeş ji wana ziman in, di do helbest in û yek ya ser ziman jî nûbihara piçûk û mezinan ew jî. Helbest helbestî min nivîsandiye lê etîmolojiya. Yanî nîzîka not helbestî min tê de ew kiriye weke ferhengê ye û li ser etîmolojiya zimanê kurdî min nivîsandiye. Kerem ka. Belê, belê bi rastî gelek silav ji te tên. Temaşevan gelek silava dişînin. Gelek bi dû hev ditên belkî em nagên em bixwînin. Silava ji te dişînin em jî kêfxweş in bi temaşevanê xwe ku îro bi me re berdewam in bi rastî. Em jî spasiya wa dikin di van silavê ku dişînin. Belê kêfxweş in bi te û ku îro te jî kê dibînin di warekî di bi zindî te dibînin di hundirê xwe de di malê xwe de û li te temaşe dikin. Belê wek pirtûkê te gelo tiştin taybet hebûn gi te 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 dane hev û gi te nivîsandinê li ser wan tiştin taybet li cem te hebû naveroka wan. Çawa min fêm nekir. Yanî dema ku yek pirtûkê datîne belkî wê wê enwanekê dixê serê xwe de belkî ramanên wî hene hestin wî hene ku dihêle hewl bide ku gi binivîsîne û pirtûka xwe derxîne. Gelo ê te û naveroka wan pirtûkê xwe te ji ku tanê hinek hene ji em karin bêjin ji sawê ra tînin hinek hene ji waqeyê xwe tînin hinek hene belkî te esirî bi sewra berzanî te nivîsandibe. Gelo bandora çi li ser te hebûn dema ku te pirtûkên xwe dinivîsandin? Na min got te berî her tiştî berî her tiştî ji ber ku min gelekî bi zimanê Kurdî yanî 10-15 sala ez tim zimanê Kurdî dixwend û xebata me ji bo azadiya miletê me ji bo azadiya Kurdistanê bêguman tiştê me hemû welatparêzî ne dizanî. Bêguman ziman jî dema ku min ser ziman nivîsand ser zimanê Kurdî nivîsandine zanî. Ser zimanê Kurdî min nivîsandine. Yani tiştê dî jî helbestê min bêhtirê wa siyasî û welatparêzî ne. Helbestê min hemû eger ez ew hejêkirina min a zêde bi bi kêşa miletê min re nebana bawer bike ez nedibûme helbestvan. Zanî. Yani ez nedibûme helbestvan. Wê ca Yani hestê nivîsandinê bêguman helbest li pey heftê wexta mero dinivîsê û ziman jî dema ku bi rastî demekê min dît yanî jêderek wilo nîne ku em ziman behsa zimanê me bi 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 rengekî baş ku şirove kiribê û ez wexta min dinivîsî hin gelek cara ez sekinî min digot çima eva ha nêr e çima eva ha mê ye. Çima filan nivîskarî wilo nivîsandiye çima êdî wilo nivîsandiye yanî min dît ku zimanê me divê em jê re binivîsin ser rêziman û rênivîsa ziman em binivîsin zanî yanî min cara ewil dest bi mê û nêr min pirtûka mê û nêr nivîsî. Perwîz Cîhanî ji Kurdistana Başûr e, spasiya wî dikim. Ew ê gotareke baş ser nivîsî. Yanî gotibû ev cara ewil e, cara yekê ye ku keça Kurd mê û nêr dinivîsê ku ev mê û nêr bi rastî pirsgirêkeke di nav zimanê me de û kesî nenivîsandiye ew ê cara pêşî nivîsandiye. Yani dema min dît ku pirsgirêkê ziman hene, em hemû ne weke hev dinivîsin. Her yekê bêhtir bi malbata xwe ve girêdaye yan bi herêma xwe ve girêdaye. Yani her yekê bi rengekî hin tişt hene dinivîsin. Min got divê ez ziman de binivîsim û bi rastî jî jêdera min nebûya bingehî hawar bû. Hawar û nivîsînên Celadet yê ku li ser ziman bingehê rêzmana Kurdî ewî nivîsandibû di hawarê de min gelekî ew xwend û min ji wê îstîfade kir lê mê û nêr bawer bike. Hemû min cem xwe danî. Yani ez difikirî çima ev wilo ye çima û min ma kira wek malbata û her malbatekê min dît ev nêre ev mê ye ev wilo ye û min ew nivîsî. Û etimologiya ziman jî min pirtûkek nivîsî li ser gotinê min şirove kiriye ev gotin çawa çêbûye çilo çêbûye yanî bi vî rengî min dest bi ziman kiriye yanî bêhtir niha ez ziman dinivîsim. Belê. Belê mamoste Ebdulbaqî û Peyv TV dibêjin xebata wê Ez bîn ser xebata wê di Qamişlo de di dema kovarê kovarên Kurdî di 1980 û 1990 de. Belê xebata te dikarî hinekî ji me re biaxive li ser wê demê. Ê bi Xwedê zanê kovar hebûn. Yanî bi rastî ji xwe wa kovara kovara zanîn û gelekî dîtir û çêbûn tu zanê gelawêj hebû zanîn hebû stêr hebû Gurzigul bû. Çawa? Gurzigul hebû, Gulistan hebû. Belê, Aso bû. Evayê henê eva gelekî arîkarî kir ku nivîskar çêbibin. Li gel ku geleka di hin va kovara de dinivîsîn bi rastî gelekî şaşî jî tê de hebûn. Gelek şaşî jî lê hino hino bawer bike hinekî ku berê çiqa şaş dinivîsîn û helbestê wan a sivik bûn lê hino hino wêje bûne nivîskar. Yani bûne asê nivîskar. Yani va kovara va kovara gelekî alîkar alîkarî kir û miletê me di Qamişlo de nemaze di Qamişlo de guh bidine xwendina Kurdî madem tiştek heye karê bixwînê govarek heye tênê dixwînê Ewê ca weke dibêje gur bû û ew jî binivîsê bêjî ma çima ez jî nanivîsim. Û yanî gelekî feyde va kovara. Ew rola wê rola wan kovara di çanda Kurdî di wê demê gelekî hebû. Gelekî hebû. Belê wêje û çanda Kurdî de gelekî hebû. Belê mamosta hêja pirs ji me tên jî bes me hinkî pirsek xwe bêjin û me vegerin pirsê ê temaşevana jî. Dikare te kar kirî û helbest jî nivîsandî çima te berê xwe da helbesta serbest? Cel vir na me berê xwe nedaye helbesta serbest. Me pêşî di bin kartêkirina helbestê cegerxwîn min kevna şopî nivîsî, min klasîk nivîsî. Helbesta pê û ez vê jî bêjim qenciya Cegerxwîn, Cegerxwîn weke qedera min bû. Weke qedera min bû Cegerxwîn. Ez li ser helbestê wî me rastiya welatparêziyê nas kir. Yani helbestê wî nemaze dîwana wî ya ewil. Û cara ewil ku min got ez ê helbestê nivîsim min ji bo Cegerxwîn nivîsî. Dema Cegerxwîn ji ji Swêdê darbesta wî anîn û miletê Kurd bi carekê derketine pêşiya Cegerxwîn. Yani ji Şamê ji Şamê û heta Qamişlo mirov sekinîn ji bo Cegerxwîn. Û dema ku ez çûm, ez jî çûm pêşwazê wî duê pesta cem teyarê cem navê çiya balafirê ez veg ez gihame wir û wê em darbestê re vegerihan tu dizanê li ser cehda kornîş wexta wilo min xelkê nêrî ez meyzênim Marşa xorta helbestê Cegerxwîn dibêjin. Ez meyzênim komên folklorî hemû cilê Kurdî li xwe kirine û melayên wê cezîrê hemû hatibûn bi darbesta Cegerxwîn re dimeşîn. Bi rastî hestek bi min re çêbû min got Kurdistan azad bûye. Wê ca Hêdî hêdî li ser cada kornîş min helbesteke bêguman helbesta pêşî bû min ji bo Cegerxwîn nivîsî. Û roja pey wê re ez çûm di taziyê de min xwend. Û heme ji hingî ve ez bûme helbestvan. Erê. Belê her bijî. Her bijî, her bijî mamosta hêja her bijî. Belê Mihemed Seîd Brehîm dibêjî dibê em bi hev re sala 1971 de em ez dibênim dibêje di destê vê mamostê mamosta hêja sax bin di sala 1971 de me bi hev re azmûna bekelorya çêkir. Ev hevalkî te bû xuyayî te re di warê xwendinê di navê Mihemed Seîd Brehîm e. Tê bîra te yan na? Xwedê na. Gelek kirina. Berê ji ber gelekî te kar kirî bi rastî cekê xweşiyê yê dema ku îro em te re bin. Hevalek me dijî Şêrîn Wankî gotî xwezî bêhtir şirove bike ji mer li ser nêr û mê. Em hinkî em vegerînin Şêrîn Wankî pirsa wê bê çi bû? Mamoste bavê Manî dikare ji mer vegerîne? Çi vegerînim? Dibêje ya dibê xwezî mamosta me nivîsandina ser nivîsandinê ê nêr û mê bi zimanê kurdî hinkî ji mer şirove bike. Em ez karim kitêbekê şirove kim li vê dirê qurban. Mamosta hêja em ê em ê em ê bi navê karbendên bixwînin ez te dibêjim em ê programekê Programekê taybet dikare bi bê çêkê li cem me Peyv TV ser zimanê Kurdî. Em kêfxweş in ku gi ti karibe gi gi tunduristiya te ku gi alîkar bi te re ji heftiyê carekê yan ji du heftiya carekê ti bê ser zimanê Kurdî em programekê ji me re çêke em karibin sûdê ji te bikin. Her heftê ez nikarim. Her ji heft ji 15 roja carek ji du heftiya ji du heftiya ser tu nikarî. Tu nikarî vê tiştî. Dîsim enê sûdeşte kiribaya ji ber te wêjeya Kurdî xwendî weke jinekê. Bila pirtûkê me bixwînin. Pirtûkê te sandiya. Îcar navaroka wa bila ji xwe bielime. Belê mamoste te di warê helbesta klasîk de ana te got helbestê te hene na? Erê çawa dîwana me heye. Dîwana te heye te nivîsandî belê. Dikarî hinekî ji me re biaxivî li ser xebata xwe di warê Piştî wê min ya serbest wêje nivîsîm. Wêje ya serbest. Erê te ya serbest piştî klasîk te warê te serbest nivîsandî. Yani ji ber xwe bû hel bû helbesta serbest. Ew qafî hat şikenandin bêhtir yek belkî azadiya xwe a serbest bêhtir dibîne ji a gog klasîk be bêhtir belkî yek derfetê dibîne gog derbasî kûr û dûr bibe a klasîk mero tê girêdan belkî. Pêşketina dinyayê û ziman û ew me mektûbek carekê nivîsî mektûbek me wilo xweş nivîsî min ji kurê xwe re nivîsî min dît mektûba me Bêguman mektûbekî wêjeyî bû. Yanî bêhtir me wêjeyê xistiye min xweş kir min kurê xwe re xweş kir. Min dît bû helbest. Bû helbesteke serbest. Pey wê re jî trajediya min nivîsî li ser dema ku miletê me yê Kurdistanê hemû sedan pey wa ket û di berfê de bi çiya ketin û paşê vegerihan wexta Amerîka û Ewropiya sînorek danîn ku teyarê balafirê Saddam nema hernewir û gotine xelkê vegerin, xelk vegerihan. Di wê vegerê de wê ca min dest bi helbestekê kir. Yanî çend malikê ewil ez bêjim Gulistanê lê xwehikê karwaniyê serê koçê vegerîne em gihane taliya xeman li ser dûvê vê qonaxê ji xwe re rûna û ez pê re diçim yanî dibêjim ew ew wê ew bû serbest û wê ca me nema wê ca Belê dibêje yek bi navê Hesan Mehmûd dibêjim karin helbestekî wê guhdarî bikin tiştek te ez berkin ji helbestê xwe. Yan ba te he dikare helbestekê bêje ji temaşevana re? Belê silav ji te tên. Dîsa Mihemed Seîd Îbrahîm şandiyê. Silavên germ ji rehmetiyê Derwêş Derwêşê Mele Silêman. Erê. Ew ê Belê van şandiyê. Ez elimandim. Danî kesêtiyek Kesetiyeke siyasmedar siyasetmedar bû mixabin li Almanyayê hat kuştin li ser destê kesê kesekî nazî. Ev belê ev hevalê te yî ê xwendinê ji te danî Mihemed Seîd ê te re belkî di rola xwendinê de hûn bi hev re bûne nizanim van gotina dinivîsînin. Erê Xwedê. Ez bêjim ya ha hinekê. Bêj kerem bik fermo em ê kêf xweş bin guhdar bibin. Gulistanê lê xwehikê karwaniyê serê koçê vegerîne em gihane taliya xeman. Li ser dûvê vê qonaxê ji xwe re rûne li zozanê kul û xemên min û te xwehikê sed awirî tu biçêne. Gorepana termê jînê lê bixwêne, lê bixwêne dîroknama derbiderî, penaberî, rojê dimirin hezar biçûk, xort û zerî. Li nav li nav sir û serma berf û herî ev dîmen û hezar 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 dîmen tu dê bibînî ji bîr neke ji bîr neke ji bo xemla ji bo xemla pêş enîka roja siba keskesora li pey ewran li teşîka xwe birêse. Bi derzîka Leyla Qasim bihîvêze li kovanên cerg û dilê cerg û dilan biparêze. Dirêj e eva henê dizanî. Gulistanê mizgîniya min li te bê deriyên tarî şeva ji ber ketin Mijgûlên êş û jana yeke yeke va şikestin li paxila birîna kûr xem raketin. Bes e heta vir. Her bijî destê te sax be û hestê te sax be her bijî ji bo te belê belê hevalê me Ebdilxan Tildarî dibêje gelo ê pirtûkên wê li Hewlêrê peyda bibin? Na belkî ji ber ew Kurdistanê ne. Belkî eva henê ev li Tirkiyê çap kirin û ez bawerim birbûne. Dikaribe hinekî hinekî hilde ji bo xuya bike li ber kamîra piçekî bilind bike ji bo bibînin. Aha. Belê. Ev etîmolojiya ziman bawerim çûye Kurdistanê, çûye Başûr. Belê. Belê wa dibîne hevalê me Abdulxan. Pirsgirêka me Kurdê me yê Başûr bi tîpê Erebî dinivîsin. Ev ev ne Kurdê me yê Sûrî Abdulxan Tildarî hevalkî me yê ne hevalkî me koçer ez bêjim Abdulxan ji aliyê ji aliyê koçera yê bêtir ê me yê Sûrî wê derkê yê li Kurdistanê. Vê de jî neçarin bi tîpê Erebî dixwînin mamê. Ême ême em herî bi latînî em tîpê Celadet Bedirxan em dixwînin bêhtir em fêrî wê bûne û em ser wê ne mixabin gerek tîpên me yê kurdî gerek dibistanek me hebe ku em bi yek zimanê kurdî em bixwînin cê mixabiniyê dema yek him ber min soranî be û ez jî kurd im ez ê wî ji hev fêm nekin bi rastî cê mixabiniyê me dixwest ku zimanek hebe me gişa bicivîne bi hev re me dixwest çê bibe ev saya. Dewlet çê Em hêviya me ew Hêviya me ew bû dewleta me çê bibe belê. Dikarî hinekî ji me re biaxivî li ser rola xwe di warê ziman û lêkolînê de. Ez me ev qas ne ziman û lêkolînê. Lêkolînê. Tiştên din tune li ji ber em em kêf xweş in. Pirtûk hemî ser ziman in. Belê. Min li ser pirtûka romaneke Jan Dost nivîsandiye. Min li ser evê dîtir ya Jan Dost min nivîsandiye û feylesûf û zimanzanê Kurd Cemal Nebez. Pirtûkeke wî jî li etîmolojiya zimanê Kurdî hebû. Min li ser pirtûka wî jî nivîsandiye. Û ev Ferhad Şîrîn jî. Helbesteke wî hebû û da min û min xwend û min jêr serast kir û paşê jî min li ser nivîsî. Paş ku çap bû min li ser nivîsî. Wekî dîtir folklorê de çîrok di çîrokê me hene Êsê û Blodo ew me bi helbestî nivîsîne. Çîroka folklorî ye lê bi rastî helbest hat. Dema min dest pê kir helbest hat min jî helbest bi helbestî ew di çîrokin min nivîsandine. Û ev di mijara ziman de pirtûkek min heye. Ev di mijara ziman de ye. Û ev bihara piçûk û mezin a eva henê not nêzîka not helbestî hemû etîmologî ya. Ferhengeke etîmologî ya ez û bi helbestî ya. Yanî helbestê ez peyvê dinivîsim û behs dikim. Belê. Belê her bijî, her bijî. Me me got bira tu çiqas zengîn di warê ziman de û me pirtûkê te vat pêş me dikim kêfxweş in. Tu dibê ew çiqas dij me re biaxive li ser ziman em ê kêfxweş bin. Ev ya henê niha ez dibêjim as, kevir û kuç binasa. Li astengê peyva asê tu dibînê xweş diyar e. Ji erdekî tejî kevir ji as kuçan nav lê bûye. Navê çarê ku ew berd e. Berd jî ber û kuç kevir e. Navê pêncê ku ew şe ye. Li navdêra ferş xuya ye. Yanî bi vî rengî min ev etîmologiya henê bi helbestî nivîsandiye ferhenga. Ferhengeke etîmologî helbestî ye. Her bijî, her bijî. Belê, dikarî ji me hinkî biaxivî ser xebata xwe di warê wergirandinê de. Nimûne pirtûkê pirtûka te a xuyêbûn, çîrokê Ezîz Nêsîn. Ez bêjim te gelekî di warê wergirandinê jî te te ser te wergirandin gelek pirtûk te wergirandine. Dikare hinekî ji me li ser biaxive. Zanê ev her du pirtûk tenê deh çî deh kurte çîrokê Ezîz Nisin û pirtûka Xoybûnê Mihemed bavê zaroka Mihemedê Mela Ehmed Ewî nivîsandibû erebî nivîsandibû li ser hê hîn li ser defterê bû yanî reşnivîs bû çap nekiribû min got em Hemed tu çi dibêjî ez wê bikim kurdî bila xelk bixwînê berî ku ya erebî derkeve wê ca min ew jî kir kurdî wê ca ez ji xwe xwe bêjim destpêkê bi rastî yanî ji dilxwaziya ku ji miletê min re bû min dixwest her tiştî bikim. Heme çi tiştê bi ziman ve girêdayî bê ez bikim. Çi folklor bê, çi wergerandin bê, el peyva Kurdî gelekî digeriha min dinivîsîn. Yani heme her tişt min dinivîsî. Wê ca ew di pirtûk min wergerandin lê piştî wêna min werger çê nekiriya. Ez min kitêb ser ziman bêtir û di dîwanê me hene û ev in. Belê. Mamoste Baqî dibêje xwişka Îsra bela navê pirtûkê xwe pirtûkên xwe diyar bike. Zanê pirtûkê me pirtûkê me hemû di Facebooka min de ne. Yek bi yek navê wa tê de ya û me erd kirine me yanî me got belkî hinek bixwazin bixwînin Bi Xwedê heta niha ti kesî nexwest. Yani ne ew wê bixwînin ew belkî ser sekinin ana. Naxwînin, naxwînin. Ez bêjim belê ê guhdana guhdana ziman bike wê pirtûkê te vegere û tê bibê wek tê bibê wek erşîfekê ji me re û kitêbê te got ew pirtûkê te got te nivîsandîne em ê herdem lê vegerin. û em ê zimanê xwe diriya kesên wilo re nas bikin. Ji ber wan ser wêjeya Kurdî bêtir sekinî ne û bêtir te xwendiyê û bêtir te derketiyê. Ji bo paşerojê feyda ez hêvî dikim ku mifadar bin û ji bêhtirê nivîskara re jî min ji wan re rêkirine yanî li cem wan hene. Wê ji xortekî ku nizan bikar bê karê ji Facebookê bixwaze. Belê. Belê ma hevalê me Ebdilxan Tildarî dibêje çima navê wê pirtûkê Nûbihara Piçûka Nûbihara Biçûk û Mezina ye. Çi cewazî heye? Di wextê xwe de Ehmedê Xanê nûbiharek çêkiribû. Nûbiharek ji ereb Kurdî û Erebî werdigerand. Yanî ferhengeke Kurdî Erebî bû. Wê ce destpêkê hate bîra min li Qamişlo ku ez jî yeke wilo çêkim. Lê paşê ez min bîr lê kir min got zarokê me hemû diçine medreseyê Erebî diçine dibistanê Erebî û zimanê Erebî zanin ez nem gerekê vê tiştê me. Min wê ca min got ez Kurdî Kurdî. Wê ca çima min gotiye piçûk û mezin a dizanê ya Ehmedê Xanê ji bo piçûka bû. Tiştê sivik bûn lê ya min giran e. Yanî zarok tê nagihê. Dema ez peyvekê dinivîsim û peyvên hemû wateya wê ez hemû li pey hev dinivîsim bi şiklekî helbestî sivik Ê divê divê bav jî bi zaroka xwe re rûnê ew jî jê tê bigihê û ji zarokê re jî bêjê. A rast ew e her tiştî. Wêje ji ber wilo min nivîsî piçûk û mezin e. Yanî piçûk nikarî bê ê mezin jî. Belê gelekî spas. Gelo çi ezmûn e di warê nivîsandina çîrokê de li cem te heye? Xwedê me çîrok her çîrok min nivîsîbûn hin siyasî û hin civakî ne ji heft çîrokê me hene tenê. Me îsal ew ev pirtûka me heme bêje ya dawiya ku me îsal sala bîstê me çap kiriya. Ev pirtûka ev çîrok in. Yanî hîn ez Kurdistanê bûm ev çîrok nivîsî bû ji min rabû çap kirin. Min got wa jî çap kim bila nemînin di komputerê de înternetê de. Belê yanî ana ez pirs bikim ez ê çi berhemên te di vê dawiyê de hene ê çapkirî ev pirtûka tanaka diyar kir. A a ava hene ya û ev ya Ferhat eva hajî min çêkiriye navê wê ji semaya baweriyê ji semaya baweriyê min li ser helbestekê nivîsandiye û rêzma jî gelek tê de heye. Yani her du bê talêm çi. Çap rastî pirs me tên pirs me tên em nagihên bixwînin pirs ji te tên bi rastî ez bêjim mamoste Ebdilxan Tildarî danîbû hemû pirtûkê wê ez ez hemû pirtûkên wê ez dixwazim wê wê çawa bigihên destê min yan jî dikare bigihîne destê destê kurê min li Almanyayê li Almanya ew li Kurdistanê li Hewlêrê rûdinê dibêje dikare bigihî destê kurê min kurê wî Kurê wî dikarê. Bila adres rêkê. Kurê min berpirs e di vê tiştê de. Kurê min kawa tişta rê dikê ji xelkê re. Belê. Belê, belê bi rastî hevjînê te siyasetmedarek bû. Ez bêjim rola wî a gelekî giring di damezrandina tevgera Kurdî siyasî de hebû. Mamoste Divane Xwedî lê be Mihemed Mele Ehmed û pirtûkên wî jî hene di warê ser tevgera siyasî Kurdî li Sûriya nivîsandibû. Belê mamosta hêja çi bandora hevjînê te li ser te hebû di warê siyasî û wêjeyê de? Tu zanê dema ku ez û Mihemed gihan hevdû bêguman piştî ez ji Kurdistana Başûr vegeriham. Min jî siyaset kirbû û Mihemed jî siyaset kirbû. Mihemed yê ewila dema Partî Demokratî Kurdistan li Helebê hate girtin hingî gelek partî ji partiyê gelek hatin Apo Osman û Zaza û hemû hatine girtin. Mihemed jî hingî yê ewil bû ku li Helebê di Ewek bû dewrek hebû li wê dê dewra kewadira çêkiribûn Reşîd Hemo mamostayê wa bû hingî hatine girtin hemû li wê dirê bi hev re hatin girtin. Yanî Mihemed xebatgêr bû Mihemed gihabû komîta navendî. Lê piştî partî gelek çêbûn û newekhevî çêbû Mihemed jî rûnişt bû. Û ez jî bêguman dema ji Kurdistanê vegerham min jî yanî wekû partî ez neş min kar nekir kesî re. Lê em mane siyasî. Zanê çima? Yanî xelkê bi rastî bi çavkî baş li min jî dimeyzan ku ez çûma min edeb kurdî xwendiye û berê jî ez xebitîme. Û Mihemed jî ku tarîxa wî ya xebatê hebû û Mihemed bi rastî zana bû. Mihemed gelek dixwend. Yanî pirtûk her û her pirtûkek nav disiyî de bû dixwend û baweriya geleka jî pê dihat. Wê her û her mala me mêvan hebûn, mêvanê partiyan, ji hemû partiyan dihatine mala me. Û ji bo hemû tiştî Mihemed re pirs dikirin û ew dikirin. Yanî em me hevdû timam dikir. Ha, me hevdû timam dikir. Û ez ê tiştekî jî bêjim zanê. Min gelek caran xwarin şewitandiye. Ji ber ku ez helbestekê ve mijûl bûm yan ser komputerê bûm. Tişta Mihemed digot, digot te dîsa em hiştin bê firavîn zanî. Yanî nerm bû, xelkê re jî nerm bû û dikarî jî xelkê razî bike, iqna bike. Yanî Mihemed zana bû. Wê ca bi rastî xelkê jî gelek qedrî kir û me her du wî jî dinivîsî û min jî dinivîsî. Yanî xweş bû, cewekî xweş bû. Belê. Belê hûn nikarîbû bi hev re jiyaneke xweş berdewam bikira ji ber guhdanên te wî û li yek alî guhdana we hebû. Belê temaşevanek bi navê Şêx Mûsa Elî dibêje xwezî mamosta hêja karibe hinekî li ser pirtûka xwe Belê vayî hat xwezî mamosta hêja karibe hinekî li hinekî ji pirtûka Nûbihar bixwîne. Ev ser daxwaza temaşevana ye ev bi rastî. Cezê bixwînim ka gelo hûn ê tê bigihin yan na. Na na em ê te guhdar bikin. Em ê binerin. Alînok, alî û noka. Xwarina xweş ew tirşika. Bi navek dî ku silfik e. Silfik ji şilfê hatiye. Sînê cihê şîn girtiye. Ew noka rût û tazî ye yanî noka şevnimandî ya bi destan firikandî tazî dibe ew silfik e. Dema nokê dikin silfik li wê hingê du alî ye, bê çermik û bê kiras e, diçirisînê li kevçî ye. Dayika min gelek caran nok ji şevê dinimandin, bi destên xwe dikir silfik Bi ava sor rîba canan hinek rûn û dermanê germ dikeland û dibû tirşik. Her bijî. Eva hat ser alînokê. Alînok dema nok nok dibe qet hingî dibe di alî. Û navekî dî jî silfik e. Belê. Her bijî, her bijî. Dest dest xweş. Ti çi qendî tu ji me re bixwîne em ê kêfxweş bin bi rastî vê şevê. Ez dixwazim tiştê hûn baş fêm bikin jê. Belê. Berkanî, hûn nas dikin Berkanî? Ber avêja Berkanî an jî bi xwe kuçkanî. Ber jî kuç û kevir e. Zixur biçûk û hûr e. Zaroka ew dane hev ji keheniyê roj û şev. Dayikê ji bo zaroka birîs çinî ji guloka. Alavekî ber avêj yê nêçîrê yê nêçîrê ye ji mêj. Ewî navê xwe anî ji wan berên jêr kanî li nav destên biçûka bo nêçîra çivîka. Her bijî, her bijî. Mamoste Şêxmûs Salî û Mamoste Ebdulxan Tildarî dibêje, bêj em xweş tê digihên. Hey baş e, saet xweş. Belê dibêjin rastî cihekê xweş. Tê bigihin. Na guhdan heye bi temaşevana gelekî guhdana we te heye û gişt silava jî dişînin ji te re. Û em kêfxweş in ku îro bi me re nî. Belê mamosta hêja xelatên ku hatine bi destxistin ji bo te. Dikare ji me re hinekî li ser bisekine û bide xuyanî? Xwedê xelata pêşî li Elmanya min stand. Ew xelat ji kovara Roja Nû. Roja Nû partiyeke Kurdê me yên Bakur bû ya yê Kemal Burqayî ew hingî serok bû. Ew çêkirin pêşbirkî çêkirin. Li cem wan avê wê lic bû. Ez nû hatim sala 98 bû. Rabû ji min re gotin go tu jî karê hevpişkî bikî. Min got a. Min rabû helbestek bi wê munasebê min nivîsî. Wê munasebê min nivîsî li sînorê reş û spî û min ew kir. Wê cem miya ewil stand di wê musabaqê de, di wê pêşbirkiyê de. Wê ce diyarîk dane min kevireke cama, cameke stûr e ew û pêşkêşî min kirine. Piştî wê Yekîtiya Jinan, bi rastî Yekîtiya Jinan jî li vê dirê ahengek çêkirin û ez xwestim, ez xwestim û wa jî diyarî ji min re ya wa jî li ser şûşê ye, şûşeke xweşike çêkirine. Piştî wê Yekîtiya Nivîskaran. Yekîtiya Nivîskaran û ez spasiya wa jî dikim. Nivîskar û rojnamevanên Kurd. Rojnamevanên Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd. Belê. Brahîm Yûsif û Xurşîd û hevalê xwe li mihom ez hilbijartibûm ku bidine me ya mehrecana helbesta Kurdî. Ya mehrecanê dane me û sala pey re wê ca diyariya ya Cegerxwîn xelata Cegerxwîn ew jî çêkirin û dane me dîsa ahengek çêkiribûn û camêrnî dî jî standibûn xelat û ew xelat jî dane me yanî ev in wela komîtek li Qamişlo jî ya Yekîtî Yekîtiya çiye el navê çi bû ya erebî ya ya İsmail wa ewa jî komîta wa ya roşenbîrî ya partiyê ji min re ewa jî nivîsandin wehdê ya wehdê bûne perwazekê de ji min re camê re diyarî kirin spasiya wa hemû Yani Pênçeş cara xelat bûma. Belê ez bêjim warê kovara em hinkî li ser sekinîn kovarê bi te tê nivîsandibûn. Em ê bên navê keça Kurd çi wateya wê li cem te heye û ji kengî ve bi vî navî tu tê nasîn? Tu zanê keça Kurd milet li min kir. Li Qamişlo nemaze di Newroza de em diçûn li mala digerihan û em dirûniştin wara û me behsa welatparêzî dikir û xebatê dikir û şoreşa Mela Mistefa û yanî em diçûn wara dirûniştin bêhtir ew Qidûr beg aliyê nêzîkî pirê û vir de ew bêhtir omerî bûn. Wexta mero çê destê rastê hemû Omerî bûn. Wê ca ez em diçûne nav wa ez bûm û Cana Fatma Şernaxî bû, Sultanê bû, Bedîa vê taliyê gelek cara Bedîa Mela Tahir bi min re bû di Newroza de û devera de. Yani wê ca wexta em ji malê derdiketin cîranê xwe re digotin keçika Kurd hatiye cem me. Yani ew keçika ku ser Kurda diştexilê, ser Kurdîniyê diştexilê. Û gotin keçika Kurd, keçika Kurd û hêdî hêdî bû keça Kurd. Ca bi rastî me cara ewil dema min nivîsî min navekî dî nivîsî. Ev pêşeng hebû, kovara pêşeng ya rehmetî Samî Ebdurehman wa derdixist li Şamê û danîn ji min re jî. Ewa min tê de navê xwe Ronak nivîsîbû. Lê piştre wê ca min got çima ez nadeynim keça Kurd. Yanî miletê me Omeriya navê keça Kurd li min kiriye. Bila navê min keça Kurd. Yani ev Belê belê em ê pirsa xwe a berî dawî ji te bikin ji ber em naxwazin gelekî em te jî bi xwe biwestînin bi xwe bitavînin. Berê berhemên te yî neçapkirî çi hene? Xwedê niha sê pirtok nav destê min de hene. Bêje heta ez wan temam bikim inşallah zê derxim. Yek jê bîranînê min in. Bîranînê min û dîsa ez di etîmologiya ziman de jî ez dinivîsim. Çîrok ne folklorî niha hene, ez niha bi rastî dixwazim wa pêşî ew bikim lê hê ez bi resim vê carê çend çîrokê folklorî ne min berê nivîsî bûn. Ez dixwazim ji zarokan re mesela gura û roviya û va tiştan e. Wê ca niha hunermendek ji min re wêneyê wan dinivîsî. Wêneyê çîrokê de resim dike. Yani wêne çêdike bi qelemê çêdike ser kompûter. Wê ca ku resim xilas bûn ez ê dikim ez ê wê pêşî çap bikim. Em jî hêviya serkeftinê ji te dixwazin. Belê gotina te dawî hebe gitibê ji ji temaşevana re berê em xatir bixwazin. Tu zanî Tu zanî bila bi rastî kula herî mezin ku miletê me berê xwe bide xwendinê, xwendina kurdî, zimanê xwe. Ê mixabin yanî dema çima Facebookê de vedikim bi rastî ez ez hinekî bênteng dibim. Tu dibînê Yanî her yekê deh pênc rêza yan pênc gotina wê nivîsin bila û bi erebî. Erê çima hûn berê xwe nadin zimanê xwe? Bo çi hûn zimanê xwe naxwînin? Tu zanê îsal berî çend roj dostekî me heye dihate cana tê cem em bi hev re dindistîn. Pirtûkek çêkiribû berî pirtûkê çêkir ji min re got min korsek vekiriye li Dortmund. Êm gola baş e, mezin biçûk in gola mezin in. Min got niha çima tu zarokan re jî çênakî? Mihemed Keleş belkî hinek nas bikin. Min got Mihemed çima tu ji zarokan re got wala zarok hevin ez ê çêkim Dortmund. Min got me va neviyê me pênc şeşek in û neviyê xwe ha min jî çendek in. Ku ew hatine kî do hinekî dî jî wala vekir. Hûn dizanin ev zarok çiqa kêfa we hat wexta ku dibînin zimanê kurdî jî kitêb hene û dikarin bixwînin û wî jî kitêbek çêkiribû hemû heywan êxistine tê de û tenê navê heywana û hevokek jî nivîsandiye cana di hevok nivîsandina bi reng çêkiriye. Zarokê me her yekê yek kirîn çi qas kêfa wa dihat zanê. Carekê neviyê min çûbû jêr gotibû mamosta tu dibêje ajal bes pîrka min û diya min dibêjin ajel. Got erê ajel e û ajal e. Zanê. û neviyê xwe ha min çûbû malê gotibû baba çima hûn me şaş hîn dikin ser zimanê kurdî kuro me çi şaş ter gotiya got ji me re digot medrese me ne medrese ne kurdiya yanî zarokê polê di dua û sisiya û çarana kêfa wa gelekî ji ziman re tê Ez carekê bi keça xwe re siwar bûm. Gote min mama kurê min dixwaze tu li paş rûnê tu pê re rûnê. Min got baş e. Ez pê re rûniştim. Hûn zanin ew ê zêdeyî 20 gotina ji min re gotiye dadê. Ka ji min re got peyva bêje û ez ê nivîsim. Wallah min bi zêdeyî 20 peyva jê re gotiye û ew ê dinivîsî û hemû rast dinivîsî. Ew zarokeke kêfa wî hat zimanê dê û bavê xwe hîn bibe û bixwînê. Yanî çima xortê me, çima keçên me ev nifşê nû berê xwe nade zimanê xwe. Dinya niha hatiye guhertin, Ewropayê ji ser Kurda diştexilê, Emerîkî ser Kurda diaxivin û dixwazin alîkariya wan bikin. Erê çima hûn bi zimanê erebî û tirkî û farsî ve mane? Yani hêviya min ew e ku her yekê ji we berê xwe bide ziman. Hûn ne xema hûn almanî bixwînin, hûn erebî we bekalorya dest xistiye û hineka zanîngeh jî bi dest xistiye lê gerek e hûn zimanê xwe jî bizanin. Yanî şerm e mirovê Kurd, ez dibêjim şerm e ku mirovê Kurd nikaribe bi zimanê xwe bixwîne û binivîsî. Û ev ev peyva min a dawî ye. Ez hêvî dikim hûn bi şaş tê negihin li min, hûn berê xwe bidin zimanê Kurdî, zimanê dê û bavê we ye, zimanê miletekî ye. Ev ziman winda bibe, em winda dibin. Bi milyona Kurd winda bûne. Dema ku zimanê xwe winda kirine, di Şamê de, di Helebê de, li Stenbolê milyonek insanê Kurd xwe winda kiriye, çima zimanê xwe winda. Rast e. Rast e. Bêhtir Kurdê me yê Tirkî ku zarokên wan bi zimanê xwe naştexilin, em dibînin em nizanin bê ji bo çi di hundirê xwe û di mala xwe de bi Tirkî bi zarokên xwe diştexilin. Belkî ême siyasetek ji me re ser me hat karanîn li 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 Kurdistana me yê Rojava ku bêhtir çanda me erebî bû, bêhtir zimanê erebî, bêhtir zimanê kolana kolanê xwe Kurdî em diaxivîn. Bêhtir ew dayika me û bavê me ê ku nizanibû bixwendana binivîsandana em fêrî zimanê me kirin. Lê Kurdê me yê Tirkî bi rastî cem xabiniyê em dibînin di hundirê xwe de jî bi Tirkî bi zarokê xwe diştexilin. Ê me hewldan cem me heye ku em karibin zimanê xwe biparêzin bi dan û standina di nav xwe de ger bi nivîsandin jî me belkî guhdan tune bû wê demê bi me lê hinka hebû hewldan hebûn ji wan dema di dema notê wa de ji kesna ku bi rastî em fêrî zimanê Kurdî kirin belkî ji navê wana bînim zimanek jê mamoste Xalid Cemîl Mihemed Ebdulhefîz Ebdurehman Selam Darî mamoste Ebdulbaqî Hiseynî evana bêhtir guhdana zimanê Kurdî dikirin kovar Kurdî derdixistin korsên Kurdî çê dikirin gelekî guhdana wa hebû cê bi rastî spasiya wa dikin û daxwaza me jî ew e wek bi daxwaza te re ku guhdana zimanê Kurdî bêhtir hebe bi rastî cê kêfxweşiyê bû îro te bi me re bû û te wek jinekî ku dikare ziman biparêze ji wek dibêje hîfazê ser bike belê belkî zimanê erebî di nav gotinê min de wê derbas bin ji ber çanda me bi rastî erebî belê derbas dibin belkî ne heyana em bigerin li wateya wê bigerin em em gotin ki erebî di nav gotinê me de derbas dibin ji ber xwendina me erebî bû çanda me erebî bû lê bêhtir Kurdê Kurdistana Rojava guhdan bi zimanê xwe kirin û bêhtir me dît kesên rewşenbîr jê derketin ku li ser zimanê kurdî bisekinin. Em dîs kêfxweş bûn bi te û bi hebûna te bi me re, bi rastî cê kêfxweşiyê û serbilindayê bû ji me re. Jinekî wek te îro mêvana me bû. Gelekî spas bi te ji wextê xwe da me û em spasiya te dikin. Belê em temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya we jî dikin Gogê îro hûn bi me re berdewam man û we li me guhdarî kir. Gelekî spas ji bo mamosta keça Kurd û gelekî spas ji bo guhdana we û şeva we ma xweş. Digel xelekek nû gog em bi we re bin di şemiyê min bê de ji rûpelên jiyanê. Spas ji bo we.